Kurê bajarê derbê siyê Rojavayê Kurdistanê ku ji zû ve koçberî welatê Hollandayê bûye. Jiyana xwe di nava rengan de diborîne. Arşevîn Mîkael çîrokên zarotiya xwe jiyana rojane ya gelê Kurd di Sûriyê zordarî, êş û azarên xelkê xwe di tabloyên xwe de pêşkêş dike. Yani milletê me bû, civaka me bû, perîşanî bû, bindestî bû, xak bû, welat bû, astengî bû, projeyê êgê neyarê me ser me dinivîse û giş tesîr dibûn me û diket hindirê wê neyme. Ez bi wê êş û kul û derdê milletê xwe jiyan dibûm, xwerî dibûm, me zin jî dibûm. Ez wa derketim û ez vê dixwînê xwe. Ji destpêka şoreşa Sûrî ve wî jî bi reng û tabloyên xwe, şûntiliyên xwe yên hunerî li karwanê wê dan. Û li gel hinek hunermendên din karwanekî hunerî ji bo Sûriyê pêşkêş kir. Me garavanek me bi renga çêkir û me hişt ew garavana serhesirî Ewropa bigere. Ber deriyê bernamana li wezera êdin her yekê nama xwe danî nama xwe çi bigîn milletê me û gi Sûrî ava bibe ew garavana vegere hindirê Sûrî têkev wek muzemxanakê methefekê tişkî. Û di pêşengeyê xwe ji bo şoreşê min li vê de vekirî. Arşevîn dibêje ku ew xwedî nameyeke mirovanê ye û hewl dide ku diriya hunera xwe re hestên mirovane bilivîne da ku piştgiriya kesên stembar vê kirin. Ev nam ji mitê xwestin ne ez ji miletê xwe Kurd re êşa wî nas bikin li hindirê Ewropa û zbihîm ji her kesî jî bê xwestin ki bigîn dengê xwe bigîn guhê van miletê beyanî rêxistinê, saziyê, êdinê, cemîyatê, xwediyê ایگ مار دسوانتی اب نامام جی دریا پیشنگا هاری و جم هولندی از بردوام تیزانین کو ارشوین میکائل هن پیشنگه به پشتوانی هولندیان آماده کرنه کو تیده نامه خویا مروانه به دلخوشی بلاف دیکه به تابلوین خویین رنگین ارشوین دخوازه نامه خویا مروانه بگینه سرانسری جیهانه دا کو ایشا گلیوی پیره پارفه بکن. Maxime Issa, Orient News, Danach.